رح نشوف التباين انه فهموا على بعضهم، قدروا يلقطوا لغه الاشاره، قدروا يلقطوا لغه العيون. Stop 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 stop. فعليا في آية معنى ماكسيم، بمعنى احنا خلينا نتعلم على المساحه الزمنيه. اتفقنا لانه كان في بدايه ضعيفه وما كان في نهايه، يعني ما حسيت بالنهايه. هلا رح نشوف يعني حسب قد جريا بچه به حساب به مجال. خطا كثير كبير. Navê min Rûmet Beko ye, ez rêveberiya Komîna Şano me. Ji xwe ji yanî ev perwerde me vekiriye, armancên me ji pişt vê perwerdê hene wek komîn. Yanî di wek destpêkê de ev projeya me ji demeke dirêj de bû. Ev proje ji ber girîngiya wê ji bo kesayetên ku şanoger ava bike, yanî perwerdeyê me avakirina şanogere ye. Ew jî tiştê ku em dixwazin li vir li Şehbe bikin ku em karibin şanogerin ava bikin, baweriya wan bi wan hebe. Yanî mirov bi baweriyê heye. Eger baweriya wî bi kesayeta wî hebe dikarî pir tiştan bikî. Ji bo wê hunera şano ev taybet digire nava xwe. Endamên me hene, yanî endamên me hene lê çawa mesela li devereke weke Şehbe zehmetiyên jiyanê pir lê hene. Çûndin hatin ji bo şanogera hindekî zehmet e. Ji bo wê me xwest em hindekî kombûneke çê bikin. Yanî wana komî ser hev dibikin. Vê demê jî dibistan jî xilas bûye. Me xwestiye di demên ku dibistan tune em wana mijûl bikin. Em wana mijûl bikin, karîbin tiştin baş bi wana bidin fêrkirin, kanîbin hîn baweriya wan hîn bi kesayeta wan hebe. Ji bo wê ev perwerde hatiye vekirin. Ji xwe ev wek hunera şano bi taybet li herêma Şehba em ji dema ku em hatine vê derê em vê hunerê hewl didin em pêşxînin. Bi taybet em dixwazin bi zarokan bidin pêşxistin. Ji ber yanî zarok pêşeroj in. Lewma em dixwazin em yanî hindekî ji zarokatiyê û ji ciwantiyê de vê dest pê bikin. Me temenê ku tevî perwerde bê me ji wê dest pê kiriye. Ji xwe wek jin jî me xwest hîn hejmar mesela em di vê perwerdê de hîn zêdetir bikin. Lê ew hindek pirsgirêkên ku em Şehba jiyan dikin mînak mesela dever ji hevdiva hindekî dûr in e. Mînak bêjim ra ji Şêrewa yanî hevalên me yê jin hindik in ra Şêrewa tên yanî mesafetê saetekê rojane saetekê tên saetekê vedigerin. Ew jî em bi xwe çi dibînin hezkirina wan ji vê hunerê re dihêle ew demeke dirêj bi rêkê de lê cem wan ne pirsgirêk e tenê dixwazin werin xwe vê hunerê de pêşxînin. Ji bilî wê jî em dikarin bêjin yanî perwerde xweş derbas dibe. Wek rêveberî jî ça yanî em dibînin ku hezkirina wan ji vê hunerê re dêlê ew pêşkevin. Yanî bêjim îro roja heştemîn ya perwerdê ye lê pêşketinek baş heye em dibînin, em di çavên wan de dibînin, em bi baweriya wan, bi kesayeta wan rojane em dibînin. Ev jî tiştekî baş e. Niha em tiştên nazarî dibin, tiştên nazarî dibin. Piştî du rojan, sê rojan em ê tikevin tiştên tewrî, tiştên emelî yanî. Em ji bo wan di şano em ê kar bikin. Ew bi xwe hejmarê wan yanî hejmarê kesê ku li vê derê 23 kes in. Ji ber em nikarin wana giya di şanoyekê di kom bikin, em ê di şanoye çêbikin. Em şanoyekê bi zimanê erebî çêbikin, şanoyekê jî bi zimanê kurdî çêbikin. Em hewl didin ji niha de çend roj mane em wana fêrî bikin çawa em ê têkevin tiştên tewrî, em çawa têkevin tiştên emelî. Tiştên xweş hene yanî kesên ku di perwerdê de hene hinekî kesayetê wan hîn baştir in, hîn dikarin rolên sereke bilîzin, hinek meselen hinek dikarin yanî çawa hunerên şano di rengên wê de. Hinek meselen hinek kes hene kesayetên wê komîk in. Pir dixwazin komîk bilîzin lê em çawa dikin? Em hewl didin ku ne tenê komîk be. Ji ber hunerê şano yanî ew ên şano pir in ku ew tê de bilîze. Ji bo wê em hewl didin em vê hîn yanî hîn xurt bikin di kesayetên wê de û di milê emelî de em wana tiştên ku ew baş dikarin bikin em wana bidin wê milî. Yanî ev jî ji bo me girîng e. Ji xwe perwerdeyê me jî teqrîben mihakê digire nava xwe û em ê roja dawî wek bi dawîkirina perwerdê em ê du şanowan pêşkêş bikin li cihê çandê, cihê çandê li cihekî mezin hewl bidin ji bo em malbatên wan jî bînin. Mirovên wan jî bînin ew bibînin çawa mesen zarokên wan kanîn mesen di demeke di mehekê de kanîbin bibin şanoger. Yanî ji xwe meselen şanoger em hêsan me nikane bêjî ji kesekê re ev şanoger e ji ber yanî demeke pir dirêj gerek e yek bêjê ku ez şanoger im an ez dibêjim ku ew bûye şanoger lê em hewl bidin di demeke biçûk de em wê wê baweriyê di wan de biçînin ku ew bêjê ez şanoger im. Bêjim ez hewl didim li ser rêka şanogeriyê bimeşim. Mîr dixwaze te bibîne wiha wiha ji te bistîne Kiro ez evîndar im. Navê min Jiyan Arselan e, ez 26 salî me. Bi xwe ez derbasî vê perwerdê bîm ji ber ku pir derfetek mezin e ji me re. No em seî di grûpo de bîn lê wê no malûmat ne zêde li cem me tune bîn. Fe me xwest no hev perwerde pir ve bibe ji bo ku em tiştî em nizanin em bibin û wextê meselen tiştî me re nizan bê bibe malûmat ne me re teban zêde dibe û di demê pêş de wextê mirov derdikeve ser dike cem gende no heybetek wî çêdibe no şonoger û kênê wê wextê êşê xwe ji êşê miletî xwe Pêşkêşî hemû cîhanê bike. Ino bibînin ino çiqas em koçber in û em li vi derê û çiqas jî em kar dikin ino ti carî ino koçberî tesîrê bi me nake. Em li ku derê bin em ê afirîner bin.